Werin em kutilk û nîska bi riya qamişlokî ji we re çêkin. Neho tenê bi riya qamişlokî lê belê bi zimanê kurdî jî. Dankê kutilka timî ez bi goştê pêz çêdikim yê hûr. Gelo hûn bi çi çêdikin? Tu ji xwe li jina mala me zê bê çi zanê wa pîvaza bi wer vênî. Gelek ji me penaber bûne û gelek pîrekê dûcan hene. Kes nîne ku ji me re va xwarinê xweş çêbike lê li me biborin her em de ji xwarinê xwe yê kurdî bernadin. Mezê ku dengê te amade bû bi xemersefê de di avayê jî bi wer vê bila. Rastiya xwe ji me re bêjin û bêjin kî ji we zanê kutilka çêkê ê ev çi jina mala ye lê lê. Danik berdiyê û lê nepirse xwe qesîs neke em dixwazin kutilka bixwin em naxwazin hevîr bixwin bere jina mala. Ha wisa kutilkê xwe jî girover bike û re ji hevîrê zêde jê bike da ji bo ew deq Ne stûr bê. Got te jî weke min raşt e kutilka xwe ji vî distî avêşte vî destî û tiştek pê nehat yanî tu jî jina mala yî. Me kutilkê xwe hemû birhan dem herin bi hevdû re wa bikelê. Ê ev kî ye? Ê ev çi ye? Ê ev çi jina mala ye lê? Hêdî hêdî wa derbixe û kutilkê bi raştinê û yê kelandinê ji hev başqe bike. Û ji me re bêje tu ji kîjan kutilka behtir jê hez dikî, kutilkê bi raştî yan jî yê kelandî? Piştî me kutilkê xwe bi raştin Esmer jî hatiye nerîna xwe li ser kutilka bidê. Ka mezin bê yê çi bêjê? Digo xweş e, ez nizanim gelo hûn çi dibêjin. Kutilk bê nîsk ne xweş e, hav jî nîska me ye. Bi vî rengî xwarina me amade bû, hûn jî nerîna xwe ser komenta bidin û noşî can bê ji min û we re ê ma ev çi xwarina xweş e, ev çi jina mala ye, min bişopînin, min bişopînin!